Zarokên hêja û delal kulîlkên civakê dema we xweş be. Ev e xelekeke nû ye ji bernameya me yî çîrok û pend. De ka me bêjin û hûn jî bi me re guhdar bin. Li gundekî êl û eşîrek hebû, pir xuya bûn, hal û wextê wan xweş bû. Lê ji wê êlê, ji wê eşîrê camêrek hebû, ew hejar bû, hal û wextê wî ne pir xweş bû. Lê wî nedixwest ew di nav xelkê de, di nava civakê de bê xuyanêkirin ku ew halî wî zeîf e, ji lewra derdiket nava civatê bi rengekî ku hin wî bibînin ku hal û derdê wî xweş e û neketiye ti kêmasiya de. Wî çawa dikir? Li malê li cem wî hinek rûnê wî hur hebû. Çiqa gava ku derdiket derva diçû nav civatê, diçû odê, wî ji wî rûnî şimbêlê xwe dida, di dev û lêvê xwe dida, ji bo ku xel bêjin wexta wî bibînin ku devê wî û şimbêlê wî bi rûn in, bêjin wî xwarina bi don xwariye, ji lewra ew neketî kêmanê. Wî her ji malê derdiket, ji zarokê xwe re digot, Ka wî rûnî ji mir bîn. Ka kalaw ka, ka ka wî rûnî ji mir bînin, ka tasa rûn ji bavê xwe bînin, ka bînin hera. Of! Bismillah. Mirov şimbêrê xwe rûn dike û him tehma wî jî xweş e û him jî bera xwe nebêjin ez ketime kêmaniyê dû kes bera nebîne ez kêmaniyê de me. Bera xwe bên hal û derdî jî xweş e va xwarina te baş dixwe. Ji te va em xelas kir deşta wê tasa rûn deynîn cî wî. Kaya bo kesî deynîn cî wî ka. Hêdî layê hêdî tu nerijînî wilo tu bi lez û bez hêdî dên ser refkê rûnê. Lê dema ge ew bi wê rewşê ji mal derdiket, çûba civatê, çûba kwî derê civakê û xelkê civakê lê dimeyzandin ku ew hal û derdê wî xweş e, Ji ber ku xuya ye her roj ew xwarina bi dohn dixwe wilo kêfxweş bû wilo dilgeş bû. Rojekê ji rojan dîsa derdikeve haziriya xwe û derketinê ji malê dike û bang li zarokê xwe dike. Kala û kas kat ka, ka wê sola min bînin hela ez boyaxnî tê bidêm û ez kara xwe bikim û ez çekê xwe li xwe kim û dû di ka wî tasa don jî ji min re bînin hela ka wê tasê ka. Piştî ku haziriya xwe dikir, cil û bergê xwe li xwe kirin, pêlava wî jî boyax kirin, dawa tasa rûnê xwe jî li zarokê xwe kir. Ka ya bû ka. Ji te ya bû ji te kerem bik rûn. Ka layê û ka. Bismillah. Wuh berketa Xwedê li te rûnî bigo wilo bi xêra te di fikra xelkê digo hal û derdê min xweş e ma ne çêtir e go di fikra wan digo ez perîşan bûbim ne bira zanibin û ne bira kes bi min bihise. Ya Allah deva min xelas kir ji te layê min ji te dengê wî heye te jî hebû tu nerijîne ha hal û malê me jî ev taska rûnê me ye. Kur ji destê bavê xwe digire û dibê datîne li ser refikê. Lê belengaza di wê derheqê de du pisîkê malê jî ger ji hevdû digirin û şerekî dijwar bi hev re dikin. Kur bira wan pisîka lew, kur bira wan pisîka mîna temayê îro li ber jî da bira wan pisîka kurê. Lawik jî tê dike nake berra wan dide lê fêde nake. Piştî nake, piştî nake, pişt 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 pişt. Lê heya. Kur du wan dikeve û dê dike qerebale, hasil digihê Mûsil taska wan ya rûn bi erdê dadikin û dirjin. Di wê derheqê de lawik baz dide û diçe cem bavê xwe û dê nava zilaman. Digihê odê dike qîr qîr. Yabo, yabo, ayabo, yabo, ayabo. Çi kuro, çi çi waq waqa te yê? Yabo, rûnê te rijiya yabo, rûnê te simbêlê xwe da rijiya yabo, pisîka rijand yabo, pisîka rijand. Rûnê çi halê çi kuro qurmiço, bibe ji vir biqeşit qeda Xwedê bi te ketî erê wela. Piştî ku lawkî wî hat û di civatê de ew mesele got û wî kêm kir, civatê her yekê ji xwe re tiştek got. Hinka digot evaya camêr e, nexwest bi kêmanî xwe bide xuyanekirin, xwedan nefsek ezîz e û nefsek gewre û bilind e. Û hina ji wê civatê jî digotin ne wilo yê gerek wilo nekira, ma dolemendbûn ya xuyankirina dolemendbûnê hema bi xwarinê tenê ye. Lê wilo kir û çû. Em giyan dawiya vê çîrokê û penda wê. Ku her tişt nayê gotin û her tişt li her derê jî nabe ku bê gotin, hûn bimînin xweşê de.